بسم الله الرحمن الرحيم وإنك لعلى خلق عظيم. بسم الله الرحمن الرحیم. یا ربی حمد و شکر ji te re. Ya Rabbi salawatê pir bike li ser ruhê Pêxember aleyhi salatu vesselam. Ya Rabbi selamê me her wextî bigînî ruhê Pêxember aleyhi salatu vesselam. İnsan dinêrê exlaqê misilmanan di nêv hev de dinêrê exlaqê misilmanan nêrinde. Ne ji xwe re di nêv hev de rind e, ne exlaqê misilmanan bi xence misilmanan re rind e. Exlaq pîs bûne. Teamulê misilmanan di nêv hev de xerab e, teamulê misilmanan bi xence misilmanan re xerab e. Pir xeş çêbûye, pir îhtiyal, pir derew çêbûne. Wextê ku di du yek dikire yek difiroşê û her di serî misilman in. Merî balê xwe didê kê dinêrê her yek dixwaze xûnê yê din vexwe. Dixwaze wayî li ser erdekî eşk bêlînê. Rehmekê naxwaze ku jê re bike. Di nêv xwişk û biran, malbatan, merî dinêrê ku elaqat di nêv wan de qut bûne. Ser hev de narin û nên, ji hev de hez nakin. Bav û dê û zariyan em dinêrin, bav û dê ji zarî xwe nê razî ne. Belkî tew nifirran li ser wan dikin. Em dinêrin zarî jî bi bav û dê xwe nê qayîl in, nê razî ne, ji wan hez nakin. Nehezkirin ketî nav bav û diyan û zariyan e. Em dinêrin nav cîranan, nav berê cîranan, em dibîn cîran ji cîrana re xayinetî dike, çavekî xerab li hev didinêrin. Cîran û cîran ne wek malbatekê ne, wek dijmin ne, mabênê wan de dîwarek çêbûye. Mabênê meriyan elaqat qut bûye, elaqate pir nêxweş in. Kes ser kesî de nare, însan bî bînê wehşan e. Her kesek dibê nefsî nefsî. Em dinêrin însanê me yê misilman yanî ku çi bela, çi musîbet tê ser însan me dine misilman yan ne misilman li kê derê. Ber em bêjin ser misilmanan bira em dayrê pir fire nekin. Çi belayê musîbetê li tê li ser misilmanan, tê ser merî wan, tê ser miletê wan, ser malbatê wan, yanî çi perîşan dibin, çi têne kuştin, çi mal ser wan tê de şeitandin, ê çi însan hîcret dibe, çi însan dikeve bin deynan, çi însan nexweş dibe, yanî însan bîye şiûr li cem tune ne. Dilê însên bînî keviran bîye, tew rehm nemaye di qelbê însanan de. Însanê misilman bîye bînê wehşan. Em dibîn însanê misilman. Însanê misilman lazim e qelbê xwe yî bi rehm be. Lakin em dinêrin însanê misilman qelbê xwe yî pirî xerab e, pirî eşk e, pirî yanî dibê ez tenê, yanî kesek jê re ne lazim e. Wextê ku em dibêjin misilman yanî gerek misilman demekî li pê pêxember here aleyhîsselatu wesselam, li şopa pêxember here aleyhîsselatu wesselam. Gerek exlaqê misilmanan Bînî exlaqê pêxember bibe aleyhîsselatu wesselam. Lakin misilman li kur, exlaqê pêxember li kur pir xerîb in yanî bi car da benzemîşe hev din nabin. Hîro çira em behsê exlaqê pêxember dikin aleyhîsselatu wesselam? Dînê me yê îslamî kire ferz li ser misilmanan hezkirinê pêxember aleyhîsselatu wesselam. Lakin îro misilman ji pêxember hez nakine aleyhîsselatu wesselam. Bi zimanî xwe dibêjin em hez dikin ji pêxember aleyhî selatû weselam. Lakin wextê ku tê helalî heramî, wextê ku tê sunnet û ne sunnet hezkirin tune ne. Yanî pê şopa pêxember aleyhî selatû weselam tune ne. Îca dikeştonî însanê musulman ji pêxember aleyhî selatû weselam hez bike û ew jî pêxember nabîne. Çimkû pêxember aleyhî selatû weselam mir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Îcarê însanê misilman wî nabîne, muamelê wî nabîne, ê çi dike çi nake pêxember nabîne, pê re şorê nake, pê re nadê nastîne, sebe ku hezkirin çê bibe di qelbê însanê misilman. Îcar dike ji to hezkirinê pêxember çê bibe. Hezkirin çê dibe wextê ku însanê misilman nas bike pêxember kî ye aleyhi selatu wesselam. Ew naskirinê pêxember ji me re lazim e. Wextê ku însanê misilman dizanibe ku pêxember aleyhi selatu wesselam tişt nekirine yan tişt negotine, ew tiştê ku kiriye û ew tiştê ku gotiye, hezkirinê pêxember di qelbê me re de çêdike. Îşte ew tiştî hanê ku hezkirinê pêxember di qelbê me re de çêdike, ew exlaqê hesene, ew exlaqê hane rind in. Dûra çi dibe? Dibe ku însanê misilman pêxember nas kir, exlaqê pêxember nas kir, dibe ku hezkirina pêxember di dilê însanê misilman de çêbû. Dûra çi dibe? Dûra wê pêxember aleyhî selatû weselam ji xwe re bike rêber, rêber, heqîqî rêber, feqet pêxember aleyhî selatû weselam. Lakin çi re ji xwe re dike rêber? Ne tema ku yanî ez misilman im, bav û dî min misilman in, miletê min misilman in, îşte ez jî misilman im. Na. Ji xwe re dike rêber li eno qelbê xwe ji pêxember aleyhî selatû weselam hez dike. Hezkirina pêxember di qelbê wî însanê misilman de mezin bû êdî dixwaze xwe bînî pêxember bike aleyhî selatû weselam. Îcarê wextê ku ez dikevime yanî ciyakî, mewqifekî, meselakê îcarê dilê min dixwaze ez tiştekî bikim. Zulmekê bikim, derewekê bikim, tehdakî bikim, xiyanetekê bikim. Yanî ez çi zanim tiştekî pîs ez dixwazim bikim û dilê min dixwaze. Wê çaxê ez hebîbî xwe tînme bîrê xwe Pêxember aleyhî selatû weselam. Wî çi kir Pêxember aleyhî selatû weselam? Wexta ku ew jî di mewqifekî bînî vî mewqifî de, di meselake bînî vê meseleyê ku ez tê de, Û çaxê ez tînim bîrê xwe pêxember çi kir aleyhîsselatu wesselam, ez jî îcarê dixwazim bînî ku wî kirî ez bikim. Lakin pêxember çi dikir? Ji te pêxember aleyhîsselatu wesselam tiştê hane rind dikir, tiştê xweş dikir, tiştê hane ku pê hezkirin û musamehet û yardimî tiştê rind dikir pêxember aleyhîsselatu wesselam. Ez jî li pê darim, ez jî wa tiştê rind dikim. Af dikim, kê ku tehda kir li min kirî ez af dikim. Serda ez yardimê dikim. Va tiştî hanî ku ancax pêxember dikir. Ez jî wê ji xwe re dikim me rêber, ez jî werga dikim va tiştana. Îcarê netîce çî? Netîce li cem çê dibe exlaq, ema exlaqê hane tewre rind, exlaqê hane Muhemmedî. Ew însanê hanî ku sirf selewatan dibêje ser pêxember aleyhî selatû weselam yan neşîdan dibêje yan îlahiyatan dibêje yan medhe pêxember dike aleyhî selatû weselam. Lakin fi'lê heram dike ew ji wayî re Muhammed ne hebîb û yarê wayî ye, ew ji pêxember aleyhî selatû weselam hez nake. Însanekî ku sirf selewatan bibêje, sirf neşîdan bibêje, sirf bibêje ez ji pêxember hez dikim, lakin sunneta pêxember nake, ew ya ji pêxember hez nake. Însanî hanî ku teqlîdî pêxember nake, bîna ku pêxember kiriye meselê exlaqî ew jî werga neke, Ew ji pêxember hez nake, welew zimanê wî sirf qalê bike. Însanê hanî ku tiştê ku pêxember aleyhî selatû weselam gotî meke û ew jî dike. Welew çiqasa ji te re bibêje ez ji pêxember hez dikim, bira navê xwe jî bike Muhammed, bira navê zarê xwe jî bike Muhammed, bira li ser dîwarê malê xwe gişkî ayetê Quranê bi dîwar dake, bira rî xwe dirêj bike, bira kerasî xwe kim bike, bira çi dike bira bike. Hezkirina pêxember Tiştekî di hindirî dilan de ye. Delîlê xwe çi ye? Delîl ne va tiştan e, rê dirêj yan kerasîkin yan sûretê Quranê bi dar dakî yan tizbî di destê xwe kî. Delîlê hezkirinê Pêxember eleyhî selatû weselam hem merî dûre heramî keve, hem exlaqê me rabînê exlaqê Pêxember bê eleyhî selatû weselam. Tedî însan ne li ber wan ku kesek qala Pêxember dike eleyhî selatû weselam çavê wan tije hêsir dibin. Şewqê ku dikeve qelbê wan, ew bîrkirina pêxember dikin eleyhî selatû weselam. Îşte ew kesî hanê dibêjin pêxember ji to raket ez werga rakevim, pêxember ji to dixwar ez ji werga bixwim, pêxember çitonî bi zarê xwe re dida û distan, çito bi kulfetê xwe re dida û distan, çito ji cîranê xwe re rind bû, çito ji însanan re rind bû, ji to merhemeteke mezin û şefeqeteke mezin Di qelbê pêxember de hebû ne feqet ji misilmanan re, ji her însanî re ku dînê xwe çi bû, ji însaniyetê hez dikir pêxember eleyhî selatû weselam. Eger ku merî newanî bê, bira werg merî bibêje ez ji pêxember hez dikim. Însan nehê karê xwe pere ji xelkê distînê pê yanî îlahiyatan dibêje û şi'ran û medhe pêxember dike. Waya jê re kar e jê yanî meslehe ye. Eger însanek bixwaze ku dîn îslamî gişkî di cumlake tenê de bibêje îslam çi ye? Însan hene sirf dibêjin eceb merî çi bike xêrê me ran pir dibe, gunê me ran kêm dibe. Binêre Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, Dibê ma min şey'in ethqelu fil mîzan min husnil xuluq. Rê qiyametê wextê ku emelê însanan. Dikeve mîzanê û însan dinêrê ke bibe ehlî cennetê yan bibe ehlî êr. Gor hesenatan û gor gunan, Pêxember aleyhî selatû weselam dibê wê çaxê tiştekî di mîzanê gunan û hesenatan de giran tune bînî exlaqê rind, bînî husnul xuluq. Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje husnul xuluq leyeblugu bîhî derecete sahîbî sewmî we selat yanî însanekî exlaqê xwe rind be. Îbadetê xwe nê wer qasa pir bin, nimê xwe nê wer qasa pir bin. Ferzê xwe dike, sunnetê xwe dike, rojî xwe nê pir bin, ferzê xwe dike. Yanî hinek hindik hindik dike. Lakin exlaqê xwe yê rind e. Yanî miqayît e ku sirf exlaqê xwe yê rind bê Pêxember aleyhî selatu weselam dibê va bi exlaqê rind gê dereceyekê di rî qiyametê di cennetê de derecê însanî hane ku karê xwe sirf nimê nafîle dike, sirf rojê nafîle dike. Husnul xuluq pir giran e di mîzanê Xwedê. Lakin husnul xuluq çi ne? Êşte husnul xuluq ku merî xwe kibîr nebînê, xwe li miletê xwe mezin kibîr neke, însan ku af li cem hebe, yekî li meran zulm kir merî af bike, însan însanî durust be, dorxê şorê bike, sîlet rehm li cem hebe, xwedî emanet be, di nêv xelkê de îslah bike, qusûrê xelkê bisitirînê, hifza zimanê xwe bike, qala namûsê xelkê neke, qala tiştê ku negerege neke. Însan neyî bexîl be, malê xwe malê mîvanan be, yardime xelkê bike, însan bi fedî be, însan xêr û sedeqatan be li ser merî xwe û li ser xelkê feqîr fiqaran. Însanekî ku sozek kir wexta sozê xwe da û werê cî yanî tiştê ku soz da yekî di wext wê wextê de sozê xwe wînê cî. Ez çi bêjim exlaq pir rengê xwe yê pir e pir in. Înşallah işte ku Xwedê Teala emir bide, Xwedê Teala taqetê bide, bereketê bide belkî em behsê exlaqê pêxember bikin aleyhî selatu weselam û em binêrin em hela em dikanin em hinekî ji exlaqê pêxember aleyhî selatu weselam em jî werga bikin. Ya Rabbî Ya Rabbî bînê ku te em kirine misilman, Ya Rabbî bînê ku te hezkirina pêxember aleyhî selatu weselam ji me re kire ferz, Ya Rabbî bibe yardimcî me ku em qelbê xwe tije bikin bi hezkirina pêxember aleyhî selatu weselam. Rehma Xwedê Teala li bav û dî haziran be, li bav û dî min be jî û rehma Xwedê li misilmanan gişkiyan be û ji me re dua bikin. Elhamdulillahî Rabbil Alemîn.